Gelo meyla zarokan li ser kîjan sporê ye û di kîjan sporê de jêhatî ne? Ji bo tespîtkirina vê, li Midyadê wê test û kontrolên 2700 heb xwendekarên pola sêyan werin kirin. Îja test û kontrola zarokan li salona sporê ya Midyadê dest pê kir. Wezareta Spor û Ciwaniyê qabiliyeta zarokan a sporê tespît dike. Ji bo wê jî li seranserê welêt xebat û testên akademîk tên kirin. Projeya wezaretê li Midyata Mêrdînê jî dest pê kir. Di çarçoweya projeyê de wê heya dawiya Gulanê kontrol û testên 2700 xwendekarên pola sisêyan werin kirin. Sportif Yetenek Taramasının bêjinê de Gençlik Spor Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı protokola ku nav xwe de çêkirine her sal zarokê ku çine üçüncü sınıfê em wana Sportif Yetenek Taraması yanî di tarama sporê de derbas dikin. Meyl û qabiliyetên zarokan wê li gorî encamên testan werin tespîtkirin. Ji bo wê jî wê di bin kontrola pisporan de wê testên cuda bên kirin. Yeteneka me taramaya, taramaya çêdikin. İleride yani ji bona ku wilo sporcuya çêbin. Em îro bona yeteneka hatin vir belkî em bibin sporcî. Em hatin em bazan me parkura me çêkir. Yetenek taramaya, taramasiya me hebû belkî em bibine sporcî. Piştî testan zarok wê li gorî qabiliyetên xwe werin perwerdekirin. Wextê ku ev zarok peyra Mayîs Hezîranê de yê ku yê tenektî seçilmiş dibin wan neqênin ji me re çişênin em sê çar meha vê de dersa eğitimê didine wan peyra dibêjine me ev zarok ji vê branşê re uygun e ji voleybolê re ji basketbolê re ji va branşa re uygun in em dirajine wan wan çişêne wan branşa em dersê eğitimê didine wan. Proje ji 2017 an û vir ve tê meşandin. Heya niha test û kontrola gelek zarokan hat kirin. Piraniya wan jî niha li gorî qabiliyetên xwe perwerde dibin. Müdiriya Weqfan a Herêmê ya Rihayê vê Remezanê jî xêrê dike, xêrê belav dike. Lewra müdiriyet her roj li taxeke Rihayê xwarinê.